Bi dîtina wayrusa bi navê şapê di nava ajalan de kîloya goştê sor li Tirkiye û li bajarê Amedê gelekî zêde kir. Ev yek jî li ser kirîn û firotina goştî de di heyva Remezanê de bi neyînî bandor kir. Beriya 15 rojan Wezareta Ajaldarî û Cotkariyê ragihandibû ku li hin bajaran di nava heywanan de nexweşiyek pêk hatiye ji bo wî îxracata ajalan dane sekinandin û firotina wan li mezatan hatibûn qedexekirin. Ev yek li ser kîloya goştî bi bandor bû. Kîloyek goşt ji 140 lîreyên Tirkiye gîşt 205 lîreyên Tirkiye'ye. Hayvan pazarıyı kapat kirne. Bütün Türkiye geneli hayvan pazarıyı kapat kirne. Nail hayvan şunda da var. Avanajı zor em bulmuştum. Fiyat jübi artmış bu. Yoksa beri goşt erzan bu. Jüvürü 20 ro meyki beri. Ana bıkıramadı istinin. Niv kilo. Yani nadiren kilo ki kilo niv nadiren istin. Goşt direkt fır ya. Royes 10 milyon 15 milyon atarı ana 2 milyon. Yani zike mezbahane hayvan 2 milyon te kasabara. İnki kasabana mesela 200 çilidin. Ena merkezde de evleri 200 yani evler yani bir zede işim için ne gönç binavi evden zor ev kanaldı ki. Welatî goşfroşên bajarê Amedê dibêjin rayedarên Tirkiyeyê ber vê nexweşiyê negirin kîloya goş wê weka nirxê dolarê bilind bibe û xelk wê êdin li ser sifreya xwe goşî nikaribin bixwin. Di heyva Remezanê de jî ev ferqa ji niha de tê dîtin. Ya vallahi em nikarin bistînin. Vay ez hatime qasab ji bo goşt vallahi fiyat zêde hediye berê 5 kilo disandin hediye hatine grama. Yani pere destê me de ceba me de tune ki malbata xwe yani jiyana xwe berdewam bikin. Yani goştekî insan nikare vî evkê da bistînin. Bak bir kere daha iyidir ha. Yok işte öyle istemiyorum. Hêjayî gotinê ku bilindbûna kîloya goştî li Tirkiye ji ser salê vir ve ye sê caran pêk hat. Heman demî de firotina kîloya goştî li market û qasabçî tê guhertin. Li hin cîhan erzane, li hin cîhan buhaye. Bê îstikrarsîzî berdewam e. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Amed.